Yanî li Herêma Kurdistanê Partiya AKP'ê û Davutoglu rû bi rû deng hinda dikin. Li Wanê çendekî berê mitîng çêkiribû. Di wê nehwan xînî polîsa pêştir kes tune bû. Îro ev bawer im temamê hêzên xwe yê Kurdistanê û derva wê wisa bîne ve wika bi erebê dinya û yanî ew wan ne ê Amedê ne, ne ê Diyarbekir in gelê ku herin wirê. Dîsa jî ew ê pir pir hindik çêbibe. Lê hatina wî careka din jî çêbû di îdê de, di cejnê de hat. Wisa bi dizî hat û çû limêj kir û bi dizî disa derket çû. Yanî îndê yekî serokwezîrê Tirkî wextê tê bajarekî Tirkî bi dizî diçe hewqasa ji gel dûr bûne. Ez wisa bawer im ê Davutoglu îro jî hatina wî belkî nêzîktiyê dixwaze çêbike propagandayekî ji xwe hilbijartine wê ji propaganda ye ama gel pir îtibar dîsa pê nake û hatina wî de pir zêde ewlewî li Amedê vêga çêbûye, pir rehetsizî jî heye, hema her her car vêga hatiye girtin. Hatina wî ji bo AKP'ê, ji bo yani partiya AKP'ê li Kurdistanê dîsa deng bigire amac ew e, lê gelê Kurd biryara xwe daye dengê xwe nadin AKP'ê û partiyê dewletê wan ê dinê. Ew sebeb werim ew hatina wî vala bî. Wele ez texmîn nakim kes werin. Yanî heya îro jî yanî van olaya çêbû vê Amedê de yanî gerek çênebûna ji bo wî pir tepkî girtin. Ji bo wî yanî ez texmîn nakim yanî yek werin. Di arta bira bira nekuje. Yanî maqsed muradê me giş ew e. Yanî em dixwazin vê memleketê de bariş be. Yanî em giş xwişk û birê hev in. Yanî vê xwinê bisekine daha çêtir e. Başbakan îro tê hatiye mesela nava daran ka îro her rê hatiye girtinê polîsa her derê mesela diyebilirim çend roj berê Anqerê jî mesela tiştekî ha önleme ka çêkirana însanê me sedhe însanê me nedimir. Em tiştê ha nebaşî çunkî heqê însana re dilîzin em qebûl nakin. İnşallah Kurd bizanin naçin viya. Tu dibê herin neçin. Ez hez dikim neçin ama inşallah neçin. Neçin eğer insanın naçin.